Çonekî çêbû pir însanekî ji bona çetaya û ji bona mafyayê em bêje îtaya operasyonek çêbû gelekî kes hatin binçavkirin ama em bêjin gava ew operasyon çêdibe pir însanekî jî nasî di nava sîstemê de jî di nav de derdikevin navê wan ji nav re derbas dibin bi rastî em bêjin ewa qirêjiya hanê di nava civakê de ya em bêjin di nava sîstemê de bi hev re girêdayî ye, ne tenê bi serê xwe ye em bêjin, ne viya karim bêjin. Belê, yanî bûyer ev bûyer bi serê xwe nîne ku wisa kesek hema aciz bûyî yan jî rewşa wî ya tenduristî derûnî ne baş e ku bûyerên bi vî rengî pêk tîne, bi meseleyekî pergalî ve girêdayî ye. Em gelek spas dikin Bedriye Quş, Hevseroka Mêrsîn ya dem Partiyê û bi me re bûn tevlî bernameya me bûn. Gelek spas zar serkeftin ji bo. Gelekî spas. Niha jî em ê derbasî mijara xwe yê din bibin. Ev jî ji doh ve ketî rojevê. Esas beriya ev beriya demekê di rojev de bû. Bi taybet barhilgirên Tirkiyê care yekem e ku bi riya Sûriyê re gihîştin Iraqê. Bexda vê yekê wekî serkeftineke aborî ji xwe re dibîne û hewl dide Deriyê Rabyayê bike alternatîfa deriyên sînorî yê Herêma Başûrê Kurdistanê yên bi Tirkiyê re, Kurd hişyariyê didin ku armanca sereke ya vê gavê lewazkirin û têkdana deriyê sînorî yê Îbrahîm Xelîl e li Herêma Başûrê Kurdistanê ye, di vê derbarê de jî hevalên me nûçeyek amade kirine. Yekem karwanê barhilgirên Tirkiyê doh gihişte deryayê sînorî yê Rebya yê li parêzgeha Nînewayê. Ew barhilgir ji deriyê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistan û Sûriyê derbas bûbû. Ev yek wekî guherîneke mezin a di liv û tevgera bazirganiyê navbera Enqera û Bexdayê de tê dîtin. Serokê Desteya Deriyên Sînorî yên Iraqê Omer Waelî dîmenên vîdyoyî yên xwe li derî û li cem barhilgirên Tirkiyê belav kirin. Omer Waelî da zanîn ku ev gav bi bernameya hikûmetê ve girêdayî ye û got. Îro li deriyê Rebîayê veguhestina kelûpelan a bi şêwaza transîtê dest pê kir. Ev yek bicihkirina siyaseta derve ya Iraqê ye ji bo xurtkirina pêwendiyên bi welatên cîran re û cihêrengkirina aboriyê. اليوم يشهد منفذ ربيعة الحدودي انطلاق عمليات الترانزيت ببضاعة تركية قادمة بشاحنات تركية. Omer Waelî her wiha anî ziman ku di pêşerojê de ev rê dê bibe beşeke girîng a riya bi pêşketinê û dê Iraq bibe navendeke lojîstîk a cîhanî. Di heman demê de çend aliyên Kurd hişyarî didin ku armanca sereke ya vê gavê lawazkirin û têkdana deriyê sînorî yê Îbrahîm Xelîl ê li Herêma Başûrê Kurdistanê ye. Her wiha Desteya Giştî ya Benderên Bejahî û Deryayî yê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê daxuyaniyek da. Sûriyê ragihand ku karkirina vê riya navneteweyî dê Sûriyê wekî navendeke lojistîk vegerîne ser nexşeya bazirganiyê. Li gorî daxuyaniya aliyên Sûriyê wan hêsankariyên zêde yên gumrikî kirine da ku barhilgir bê astengî ji Tirkiyê ber bi Iraqê ve birêkevin. Ev gav jî wekî hewldanekê ye ji bo derbaskirina krîzên aborî yên salê borî yên welatê wan e. Deriyê Rabyayê 120 kîlometreyî dûrî bajarê Mûsilê yê navenda parêzgeha Nînewayê ye. Li aliyê Sûriyê jî deriyê Tilkoçer di destê hikûmeta veguhêz de ye û ew derî jî li hember deriyê Rabyayê ye. Berpirsê nahiyeya Rabyayê Fewaz Meşan 31 ê Çileyê bal kişand ser girîngiya cîografî ya wî deriyê sînorî ya ji bo bazirganiya navbera Tirkiye û Iraqê. Fewaz Meşan gotibû ku dûrahiya ji deriyên Sêbînê yê li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê heta Nînewayê bi riya Rêbyayê tenê 180 kîlometre ye. Lê belê ew riya ku niha tê bikaranîn deriyê Îbrahîm Xelîl nêzîkî 300 kîlometreyî ye. Belê ji bo vê mijarê jî em yekser berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê Doktor Haşim Zêbarî aborînas û mamosteyê zanîngehê wê bi me re be, bi taybet em dixwazin vê mijarê pê re nîqaş bikin eger girêdayî be. Doktor Haşim Zebarî deng tê we gelo? Belê roj baş Serçavan. Roj baş, hûn bi xêr hatin bernameya me. Ez yekser dixwazim bikevim mijarê. Bi rastî jî ev demeke ketibû rojevê, bi taybet ji aliyê Tirkiyê ve ku bi tiştî ev desthilata nû hate Şamê. axên Sûrî bi rehetî bi kar anîn û di vî milî de jî gavên nû tên avêtin. Yek ji wan mijara jî ku konvoya transît ji deriyê Girê Spî ji aliyê Rihayê ve hatiye ber bi Tilkoçer deriyê Rabia re derbasî axa Iraqê bûye. Mijarekî wisa ketiye rojevê. Ev mijar niha wisa tê nirxandin ku gelo Başûrê Kurdistanê ji dewrê tê derxistin, rewşekî wisa heye, hûn çawa dinirxînin vê rewşê? Belê supas. Wellahî heger ji alê îkonomî, aborî ve em temeşa bikeyn bêguman ev rewşa hatiye pêş veder nîne ji fakterê siyasî û têkçûn û û wekû bêjin ew rewşa awarteya siyasî ya ku li devera Rojhilata Navîn de durist bûy ji encamê şerê Emerîka û Îsraîlê digel Îranê û ev gefên aborî li ser Kendavê Erebî û Gerûya Hurmiz û û ew kartêkirina negetîf ya ku li ser welatên xudan petrol kirî li deverê ku êk ji wan jî Îraq e. Bi rastî ev bûyere hemû kartêkirinê di xwe hebûn ku pitir bi aliyê Iraqê û aliyê hikûmeta Şamê bi hev re bicivin û hewl bidin ku têkeliyên xwe yên aborî û têkeliyên bazirganî xurt bikin ku yek ji wan tiştan jî ev ye ku bikarin rêyekê bo hinardekirina petrola Iraqê bibînin, bi rêkên hişkanî çi bi rêka Urdunê bît, çi bi rêka Sûriyê bît yan heta noke ku ji gel Tirkiya jî her berdewam e bi rêka Îbrahîm Xelîl. Lewra bi heqîqet ev e rehendê siyasî gelek rolê xwe dîtiye ku ev hevnêzîkbûne û ev bizava bazirganî û îkonomî xurt bibît di navbera Iraq û Şamê ku bi her çende di mawê 13 salên borî de li demê kontrola rêxistiya DAIŞ li Sûriyê û piştî hingî hatîne Iraqê û devereka gelek gelek berfireh li Tirkiye li Sûriyê dagîr kirî li bin kontrola hikûmeta Şamê de nema. Noke bi heqîqet kar wekû bêjin fakterê babetî wisa hatiye pêş ku gerek e ew têkeliyên xwe xurt bikin û careka din pêdaçûnê bi van peywendî û têkeliyên xwe yên bazirganî û îkonomî de bikin û tiştekî bîr neke li vêrê ku dixwazim bo hemû bînerê Noçe TV bêjim ew jî ev e ku Iraq ji wan welatan e ku Beşdariyeka serekî heye li proja geşepêdanê ya ku li benderê Faw an ku li kendavê Farisî dest pê dike heta digeyte alê Ewropa û ev meşrûe ya ku em bijîn meşrûê tenmiye an ku rêya geşepêdanê bêguman rehendê di xwe yê siyasî û ciyopolotîkî û aboriyê di mezin hene û her wî demî jî ku beriya sê sala me Wekû aborînasan, wekû şirovekarê di vî biyavî hest me bi wê çendê kir ku gerek e hikûmeta Herêma Kurdistanê û aliyên me jî bikarin dê çawa xwe tevlî vî projeyê kin bi awayekî ku bi rêya Sûriyê yan bi rêya hikûmeta Sûriyê de derbas nebî yan her çi nebî leqeka wê anku fer'ekê wê li Başûrê Kurdistanê anku li Kurdistana Iraqê derbas bibît bo rexê Sûriya û dergehê Îbrahîm Xelîl û li wê rê biçîte Tirkiya û bazarên Ewropa. Ber ciyê daxê ye bi heqîqet ku ew rewşa nexweş ya siyasî û lêktirazana siyasî li Herêma Kurdistanê, neyekbûna gelê Kurd, neyekbûna gotareka siyasî ya Başûrê Kurdistanê ev e welê kiriye ku hikûmeta herêmê gelek bi helwêstekê lawaz biçîte Bexdayê û gelek kartêt fişarê ji dest dayne li beramber Bexdayê. Lewra bi heqîqet dixwazim ku bi hindek reqem û jimara jî bo we diyar kim. Bêguman ku ev proja geşepêdanê parekê gelek gelek mezin bo hatiye tirxan kirin û dikarim bêjim heta 35 milyar dolar e teklîfa wê. Dê wê mezêxin û ev proje jî bi dîtina min heta sala 2035 ê îhtîmal e kotayî bêt wekû qonaxa yekem û piştî hingî jî îhtîmal e qonaxa dawiyê ku hemî aliyên vî projeyî îhtîmal e bigihîne sala 2042 yê 43 yê. Lewra bi heqîqet wextê em berê xwe dikeyne gorîna ciyopolotîkî û nexşa polotîkî ya deverê û nexşa îkonomî polotîkî ya deverê hemiyê em li vêrê dibînin aye wekû pisyar dihête pêş aye Pêgeha Kurdan çi li Başûrê Kurdistanê çi Rojavayê Kurdistanê dê çi bîtin di van hemî projan de. Ev proje hemî hemî gelek gelek giring in bo van welata bi taybetî jî ku dê hemû cîhanê vegirî çiku wekû bêjin pitir welatên Ewropayê welatên ku îhtîmadeka mezin li ser petrola Rojhilata Navîn dikin ew dê qazancekê gelek mezin bikin ji ber ku Hewla hewî hewlo pêkola dikin ku bigihine van serçawe û serokaniyên petrolê li deverê û li demekê de jî ji bîr nekin ku şerê domdirêjê di navbera Rûsya û Ukrayna teb'en şereke dê gelek vekêşît ji ber vê yekê jî Ewropa û Amerîka hemî bi hev re hizra wê çendê dikin Fikra wê çendê dikin ka dê çawa serçaweyê destveynana petrolê û gaza siruştî fere ceşnekin û û li gelek cihan van wekû bêjin van serwet û samanê enerjiyê û taqê bi dest xwe ve bînin. Lêre bi heqîqet ez dibînim eve pêşhateka gelek gelek nû e. Ya nû e ji ber ku niha çêbûye. Ema berî niha berî çend salan hizir di van projan de kiriye her Li demê 2017 de li demê şikestina DAIŞ'ê û kotayîhatina wê li Iraqê, li Sûriyê hizir di vê çendê de hate kirin. Lê cihê mixabin e teb'en mixabin ku negihiştin bi hev re û rewşa Sûriyê û hikûmeta wî serdemî ya Beşar Esedî hind nedixwast ku ev proje ser bigirin. Ji ber vê yekê jî piştî rûxandina Beşar Esedî û hatina ev hikûmeta nû li Sûriyê û ev aştiya çêbûyî li Rojavayê Kurdistanê jî di navbera gelê me û hikûmeta Şamê de bêguman zemînesaziyeka gelek baş durist kir, çêkir bo vê çendê ku ev proje ne bi tenê projek bît bo hinardekirina petrolê belku dê projek bît bo şikandina wê qorixkariya Tirkiyê li ser Başûrê Kurdistanê li ser Iraqê û Iraq dikarîtin ev rûke bi karteka gelek bihêz ve li beramber Tirkiyê dengê xwe hebît û û reya boçûna xwe hebîtin û û senga xwe hebîtin û li vêrê bi heqet ez dixwazim tiştekê dî jî amaje pê bikim. Ev aştiya li Sûriyê çêbûyî gerek e ku gelê me li Rojavayê Kurdistanê jî bikarîtin rolekê serekî bigêrîtin vê prosê de û rolekê gelek aktîf hebîtin bo her parastina van proja û bo wê çendê jî ku gelê me li Rojavayê Kurdistanê Mifayekê aborî û îkonomiyê mezin li vê hereka bazirganî diketin di navbera Iraqê û Sûriyê de bo hinardekirina petrolê, bo karên kiştokalî, karên bazirganî û derfetên karî bo gelê me li Rojavayê Kurdistanê dirust bît. Ji ber ku em niha behsî Başûrê Kurdistanê nakin îdî ew zerar û ziyanê ku bi heqîqet Dê çêbin li bo bo Herêma Kurdistanê, Herêma Başûr dê gelek metirsîdar bin ji ber ku heke ev reqema jî ez bikarim careke dî bo cenabê we diyar bikim, ev rêya Îbrahîm Xelîl ku ku dergehekê serekî yê Başûrê Kurdistanê ye di gel Tirkiyê, rojane dikarim daha bêjim ku dahatê hikûmeta Herêma Başûr nêzîkî yek melyon dolar bûye li vê xala sinorî. Bes êdî ev ro pê ve ez bar nakim ku ev dahatek vî rengî bi vî awayî bi dest hikûmeta Başûr bikevît. Lewra divêtim heqîqet niha konferans û civîn û vekolîn ser bêne kirin li Başûrê Kurdistanê ka ye alternatîfa hikûmeta Başûr dê çi bîtin li beramber Iraqê dê çawa şên Ew jî beşek bin wek Werêma Başûr gel vê proseyê û îstîfadê anku mifayê ji van proja werbigirin. Belê. Belê gelekî spas Doktor Haşim Zêbarî hûn bi me re bûn aborînas, mamosteyê zanîngehê tevlî bernameyan me bûn. Di vê bijarê de nêrînên xwe parve kirin. Bûyerekî girîng e, bandorî li ser herêmê giştî dike, bi taybet jî ji bo Başûrê Kurdistanê ku deriyê sînorî ê Îbrahîm Xelîl Rojane di vî milî de rolekî xwe heye, ev mijara dawî wê bandorekî mezin li ser wê mijarê bike. Nêrîn di vî milî de derketin pêş, demê pêş vê mijarê hîn zêdetir em ê bişopînin. Cara yekem e ku konvoyekî transît di ser Rojavayê Kurdistanê derbasî Iraqê bûye. Belê em berdewam bikin. Niha jî em ê yekser biçin.